Cenazeyên cîgira serokê desteya karê hindir a kantona Cezîrê Îsmîn Dirbas û şervanek hepeke Can Welat bi merasîmên bi heybet hatiye awirkirin. Serokên giştiyên Peyda Salih Muslim diyar kir ji bo cinê hîn vexwennameyeke fermî ji wan re nehatiye lê ew di nava tîkiliyan de ne. Muslim got jê peyda di cinêfê de heye û got me jî ev bihîst lê ev hîn nehatiye zelalkirin. Konseya Serokatiya Giştî ya Kecekê diyar kir ewlekarî, tenduristî û azadiya rêber a ji bo me Kurdan û şervanên azadiyê xeta sor e. Eger ev çaranêxkirina bêdawî neye, wê Tirkiye bibe Sûriyaya duyemî ye. Şerpemeniya YPG diyar kir di vê berxwedanê du rêhevalên şervan piştî got di nava refên hêzên Sûriya ya Demokratîk hese de roleke mezin lîstin. Bi fedayî û lahengiyeke mezin gihiştin şehadetê. Navê şervanên YPG û YPJ wiha ne: Rodî Star û Stêr Çiya. Ambulansa hewl dide xwe nêzîkî mala bike, lê taxa Cûdî ya Cezîrê got ev 6 rojan ên di bin êrişê de birîndar li bin de ne. Cara çaremîn jê aliyê hêzên dewleta Tirkiye hatiye astenkirin.